Çax û demê xweş be temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM careke dî em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje, Dinya bi dorê ne bi zorê. Ka em hev re binerin vê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê dibin vê gotinê bi me re bin. Merhaba. Ser çava ala sale. Çawayî? Sax be elhamdulillah. Dikar te nas bikin? Navê min Sead Seadî Hecî Idrîs Hecî Mihemed. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez gunda min bes ez li Dirbêsiyê rûniştime. Çi gundî? Ti Reşîd. Ser çava. Ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiyayî, gotinek bav û kalayî. Kerem ke. Dibêje dinya bi dorê ne bi zorê. Dinya bi dorê ne bi zorê. Tişkî bi zorê yani dinya bi dorê. Îro min tiştek min teadel te kir min tiştek bi te kir min dinya bi dorê wê sibê ew wê biqulpê û wê cardê tê wê li min vegere ew çîka hanê dinya bi dorê yanî Xwedê Teala tişkî wenda nake tu teadel însanekî bike wê rokê ji roja bê wê hinek hene teadel te bikin. Yanî tu dibê mirov çi bike wê wer pêşiya wî. Mirov çi bike wê wer pêşiya me re. Ew dinya bi dorê ne bi zorê yanî mere çi bike wê pêşiya me re. Sîma an baş be ew pîs be. Saet xweş be. Ser çava ala û sehla. Merhaba. Serçava hela û sehla. Çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be. Ez kar xwe nas dikim. Ebdulbasit Mele Hisên ji Dirbêsiyê. Sax be Xwedê ji te razî be. Pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kal. Kerem bike. Dibêje dinya bi dorê ne bi zorê. Yanî dinya bi dorê ne bi zorê. Yanî bi sebrê merov digê hemû tişt merov dest xwe bitîne bi sebrê. Bi sebrê merov digê heme qseda xwe. Yani ana kesekî ecele bike û. Ecele bike yani bi wek mesela gelek mînak hene wek mesela ser di fil eceleti nedama fi teennî selama mesela tiştê wilo bêna fire bi sebrê bi mero digê meqseda xwe mesela heta di Quranê de jî wek mesela Çîrok qiseta Nebî Yûsif jî mesela bi sebrê giya bû melekê Misirê. Yani em bên çiqas quweta te hebe jî û tu ecele bike lê dawiya dawî Erê mero ele poşman bi ecele. Lê dema got bêhna te fire bê û tu benda dora xwe bi tê bigihê tiştê. Tu bi sebrê mero digihê bêhna fire mero digihê. Ev lawkê te yê? Ha xulamê te. Navî çi ye? Muhammed. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Tê Muhammed. Muhammed. Saet xweş bixwe. Ser çavê me ser çava ehla û sehla. Merhaba. Ehla û sehlen ser çavê min. Çawa yî? Wey tu sax be gelkî bi xêr. Em dikarin te nas bikin? E, ez Nisredîn Oskan im. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ji vê de ji Dirbêsiyê me e. Ser çava. Çavê te ne êş. Ev mehela te yî? E. Kirîn û firotin çawa yî? Xwedê îdareyê hema pê dimeşin pêş wek dibê pê meîşeta xwe hema bi îdare dikin hema. Di Xwedê çêke. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Dibêje dinya bi dorê ne bi zorê. Ê rast e. Ev veya peyvek dîrokî kevn in. Dibêje dinya bi dorê ne bi zorê. Tiştek bi zorê nayê kirin. Tiştê bi zorê adeten giştik difeşilin yanî. Zor qawetek bîkûn heye, dextek heye. Te nas kir tê kirin fitrakê mueyen û derê. Ama bi dor yanî merhele ne. Mere merhelakê tê de masata dibînî, dixotata dibînî, tiştî dibînî ew merhele la bi wê fereca wê hebe merê xelas be. Îca li vir çi heye heq û neheq heye. Heq û neheq wexta ku mere ser heq be dûm dike dora mere. Ema wexta ku dora mere wexti bê wexta ku teedê bike li xeyrî xwe meselen teediya mere tê li xeyrî mere taban karkî xelet e. Karê xelet taliya wê wê bê wê dewra mere întîha bibe. Île wek dibê taliya wê bi erebî dibêjin île zewal taliya wê tê. Ema lakin ku mere seh bişuxile dora mere timî heyî. Tim dora a seh tim dimîne. Nas kir. Bêjin çiqasî quweta te hebe jî lê di nefsa demê di heman demê de dibe bêhna te fire bê. E taban. E çi karê ku mere bike ku mere rast û durust şuxulî te nas kir. Û bi bîna fire merê bigê. Ema ecele kirin ti tişkî nayê di mere. Ecele kirin cibarî merê têkeve kêmaniya merê bile bikê te nas kir. Ema wexta ku mere seh bişixul û bîna fire bê çi tiştê hedefa ku mere dixwaze merê bigêyî. Teb'an xeltî ku dikarê mere tune be. Te'del mere li xeyrî mere neyî. Merê bi ser keve cibarî. Eh. Rast e, saet xweş be. Wey tu sax be, ehle û sehlen birê min, ser çavê min. Merhaba. Ehlen serhaba, çawa? Çawa yî? Sax be. Em dikarin te nas bikin? Ha. Navê te? Şemis, bajarê Dirbêsiyê Me'lum Şemis. Ser çava Me'lum Şemis. Tu karî dike? Me Xristiyan im. Kar çawa yî? Baş bû. Tamam e, baş. Ê Xwedê bike. Ez ê pirsa ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bav û kala. Dibêje dinya bi dorê ne bi zorê. Ne bi zorê. Manayê çi? Dinya bi dorê ne bi zorê yanî dinya çawa yî? Dinya îro em îro pêş diketine. Berê ne wa bû. Werê bi ne werê em tune bûn. Anha îro em pêş diketine yanî em ketine tişkî çîk yani. Yani ça em ketine. Erê em ketine em ketine wey. Yani Em ser ketine wey em ser ketine. Kurd. Eh Kurd erê em ser ketine wey. Yani berê çiqasî zehmetî jî ser me derbas bûn. Eh. Lê bihna me fire bû. Me derbas dikir, eh me derbas dikir. Belê. Yani mirov çiqasî bihnayî fire bê wê bigihêje. Bigihê mexseda xwe, encama mexseda xwe, eh rast. Rast e, saet xweş bê. Eh selamat. Selamat. Şopînerê me ji xwe li vê derê ji gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Dinya bi dor e, ne bi zor e. Kesê navçeya Dirbêsiyê jî her yek û li gorî xwe wate da vê gotinê. Lê wateya wê rastîn dibêje, Geleke gavên wisa jiyana mirovan heye ku nikare bi hêz û xurtiya xwe wan biborîne. Hewcedarî bi demê heye ku dem bigihêje mirov ta ku karibe wan biborîne. Yanî dibê bihna mirov her tim û dayên fire be ji bo ku karibe xewn û xeyalê xwe bi cih bîne. Mînaka herî mezin ya vê yekê jî çi kesê ku bi ser ketiye di jiyana xwe de û xewn û xeyalê xwe bi cih aniye, bihna wî fire bû û sebir kir heta ku gihaşt encama ku dixwest. Ev wateya gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kir û niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we huner şad û bextewar bin.